Neke gotineka pêşiyan ya ji bo hişyariyê ye. Yani dibêje ku her tim hişyar be çimkî meriv nizane wê çi bê serê însanan çimkî ne bi zorê ye bi dorê ye û tê serê her kesî. Hevalino me îro jî dersa xûya ve siyemîn ya bi gotinên pêşiyan qedand kura me ya ewil divir da diqede hevalino heya derseka dinê heya kureka dinê ji kerema xwe van sî dersên ku me ji we re gotin dubare bikin başîn bibin da ku kura duyemîn hûn rehettir fêm bikin aniha bimînin di nav xêr û xuşiyê de xatirî we.